Hesen, prose gehişte kî veya dadgehkirinê? Silav Îman, prose hê jî li dadweriya sizayê sulhê berdewam dike. Hemû tometbar li wê derê ne têne dadgehkirin. Serdozger ew sewqî wê derê kirin. Piştî ku sewqî wê derê kirin niha her wiha hakim an ku dadwerên sizayê sulhê wan dadgeh dike. Tê çaverêkirin ku biryara girtinê bê ragihandin derbarê tometbaran de. Lê dibe ku ji van kesan kesek bête serbestberdan, bête azadkirin lewra malbata wî jî li vê derê wê ew kesê ku weke tometbar hatiye binçavkirin parêzerê wî jî em li gel axivîn nexwestin ku ji beriya biryarê ew li pêş kamereyan biaxivin lê belê hinek malûmat derbarê wî de dan beriya weşanê xwe niha jî me gotibû ew weke ajokarekê otomobîla wî Ew jina xwe û zarokê xwe tê de bûne, li ser rê dikeve kamereyên çavdêriyê qeyda wan. Derdorê dema ku bûyer qewimiye wan saeta dikeve wê qeydê ji ber wê yekê egera berdana wî tê axaftin li vê derê. Lê em nizanin dîsa dê dadwer çi biryarê bide ew her wiha tê çaverêkirin. Kesên ku binçav in tometbar in, yek ji wan kujer e lê belê yên ku alîkariya wî kirine hene hin kesan ji wî re her wiha fîşek temîn kirine wisa hatiye ragihandin. Lê belê kesê din weke me gotî proseya dadgehkirina hemû kesan halê hazir hê jî berdewam dikin lê herî zêde li ser du nava disekinin yek navê wî FA ye ji beriya niha Kurdistan 24 ê yekem car wêneyê wî jî belav kiribû. Serê navê wî FA ye, kesek din jî heye navê wî AK ye. Li zêdetir li ser van her du kesan disekinin. Ji xwe dema ku her pênc qurbaniyên ji Herêma Kurdistanê tên ew bi otomobîleke tabloa wê ya Mêrdînê wan dişopînin. Ew ketine qeyda qemereyên çavdêriyê bi wê otomobîla xwe ya spî ku van welatiyên Herêma Kurdistanê dişopîne, zêdetir li ser wan her du kesan radiwestin. Îman prose berdewam dike, di saetên pêş de dê her wiha biryar bête ragihandin. Lê ev baseke zer li pişt me ye, baz base şaredariye bi wê basê anîn vê derê, ji avahiya cendermeyan destê wan kelepçekirî bûn. Bi nava karwaneke zêde yê serbazan yên cendermeyan de anîn vê derê. Destê wan kelepçekirî bû, yelekê anku êlekê pola li ber wan bû, terlik di lingê wan de bûn li şûna pêlavê. Bi vî rengî anîn dadgehê li dadgeha Mêrdînê dadgehkirina wan berdewam dike. Îman. Tamam dest xweş hevkarê min Hesen Kako.